سلاف گەلی بینەران بەری دەمەکە بزاوێکی لە ئەمریکا دەست پێ کرد بناوێ واڵ ستریت داگیر بکە. vê bizavê lê New Yorkê dest pê kir li pêş Wall Street û dezgehên diravî û aborî yên Amerîka. Ev bizava lê dijî rewşa aboriya xiraba Amerîkaya. Rêkxerên wê dibêjin bizava wan ya wan kesaya ewên çend de lê kara digerin û kar dest wan nakevitin. Ya wan kesaya ewên nikaribin berê xwendina xwe bidin û ya wan kesaya ewên nikaribin heyvaneya xaniyên xwe bidin. Helbet gelek caran van xwenîşandera van nerazîbûyan digel polîsan jî şer kirine. Gelek ji wan dihatine girtin, gelek caran jî ziyan digihandina cihên dewrûber. Vê bizava li nîva bajarê New Yorkê dest pêkirî ya bi navê Occupy Wall Street yan Wall Street dagir bike, dehan hezar kes gihandin hev û bi serpira Brooklyn re derbas bûn, rûbirûyî polîsan jî dibûn. Gelek ji wan ne dizanî ew ê berevkû derê herin, lê ew rij dibûn cadeyan bigirin. Ev xanima dibêjitin ne giring e em li kê derê bin, divêt em cadeya bigirin. Bizava me li her derî ye, em ê herin her cihekî. Polîsan xelik digirtin û hinek caran û lê hinek bajaran tund û tîjî qewmîn. Polîs bi xwe jî di nav xwepêşanderan de bûn. Em hemû ketin giriftariya çunku ew kara dibene dervey Amerîka. Polîs bi xwe ketine giriftariya. Occupy Movement bizaveka çalakvanên Emerîkiye li dijî rewşa aborî û siyasetên hikûmetê yên diravî ne. Ew bizavkar dibêjin ev bizava milyonên xelkên bêkar e çunku kampaniyên mezin li dervey Amerîka karî dikin. Ev bizava ji bo wan kesaya ku xaniyên wan ji dest derkeftine yan tirsa ji destdana xaniyan li ser wan heye ji ber findûfêrên banka û şermezariyên tezwîran. Ev bizava milyona Emerîkiyaya neşên bîmeya saxlemiyê ji xwe û zarokên xwe re dabîn bikin. Ya milyonan Emerîkiyan e parê xwe yê paşeroşkirî ji dest dane ji ber şermezariyên Wall Street. Occupy Movement ya wan serbazaya ji şerê Iraqê vegeriyan û kar bi dest wan nakevitin. Ev bizavên Occupy Movement berdewam min tevî ku Wezareta Kariya Emerîkî dibêjitin rêjeya wan kesên bêkar hatiye xwarê û gihiştiya 8.6 ji dehê ji sedê an ku 4 ji dehê ji sedê baştir bûye ji meha deh. Jimarên Wezareta Kariya Emerîkî dîsa diyar dikin ku 120,000 delîvên karî jî peyda bûne. Bizava bi navê Occupy Movement li çendîn bajaran hatekirin û li hinek bajarên weka Los Angeles bi meha bizavkaran şiya li meydana çalakiya bikin. Lê dawî polîsan ew jêk belavkirin û hinek ji xelkê bajarî gazin de ji wan dikir çunku reftarê hineka ji wan bihayê peyamê wan nizm kir. Ev zelam dibêjitin eger tu lê hev civiyayî nevê tu cihê xwe têk bideyî. Ez digel egerên bizavê bûm lê niha wê ez bêhîvî kirime. Gelek ji xwepêşanderên Occupy Movement verreviyane lê parêzer John Weston dibêjitin divêt peyamê bizavê berdewam bitin. Werara dahatî li vî welatî şermezarî ye û ew bank û dezgehên diravî bûyne egera aloziyên aborî li Amerîka hêşta nehatine cizakirin. Ji ber hindê jî hêşta gelek ji çalakvanên vê bizavê dibêjin ew dev ji doza xwe bernadin û herê cihê wan bivêtin dagîr bikin.